Dem û hemû demê we xweş temaşevanên hêja. Bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em bi hev re ne. Îro me berê xwe da gundê Pîranê yan jî Pîr Xetab yê girêdayî Şemrexa Mêrdînê. Anha heke ku hûn amade bin em bi hev re berê xwe bidin nava kuçe û kolanê gund. Hatî merheba ji te re. Ey ser çava qîza min. Hûn bi xêr hatinin, ser çava ratinin. Ser çavê te nav gulan bê, tu çawayî baş î? Baş im Xwedê pêxember ji we razî bê. Bira hûn baş bin. Wela bi dîtina we em jî baş bûn û kêfxweş bûn. Navê te bi xêr? Şikir. Navê min Şehem. Şehem. Navê te navekî te xweş heye. Navê erebayî. Çi ye mana wê çi ye? Şehem. Şehem. Na na mana wê çi ye? Mana wê em bi tirkî bivêm ji bo tu fehm bikî. Ez ê bi kurdî jî fehm bikim. Ji xwe yanî ji bi xwe bawer. Ji xwe bawerî. Ji xwe bawer yanî ji kesî re serê xwe natewînê. Ê wela xweş e. Mana wê ew e. Xweş e. Ê li te pîroz bê. Ê xwe sax be. Îca tu di jiyanê de jî wilo yî ne? Tu wilo xuya dikî. Tabî. Jiyanê jî wilo me. Bê minet. Bê minet. Bijî bijî. Îca em hatine bûne mêvanê gundê we û em hatine bûne mêvanê mala we jî. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Hûn mêvan in, hûn ser ser û çavan hatinin. Wele de gundê me rez lê henin. Ji qîza xwe re em firinga diçînin, bacana diçînin, îsota diçînin. Ê me bi xwe şixsê me sera me jî heyî, keçika me jî mehendiz e. Zîrhet mehendizî ye û em îdara xwe bûye. Zilamê min jî emeklî ye. Ew jî di Kuya Hizmetî de emeklî bûye. Qazê me pir in, ji bo ticaretê me kirînin. Dengê wan tê li vê jêrê ne, min biçin nav. E pir in maşelle. Yanî 700 800 heb henin mirîşik jî werê. Werdek werê. Em hêgmêkê me zêde hebe em difiroşin. Tune be em zarok ji xwe re dixwin. Em çêlika li hev zêde dikin. Makîna me heye. Em makîna çêlkê me heye em li hev zêde dikin. Gelek spas, em gelek kêfxweş bûn, hem nasîna te hem ji bo sohbeta te yê xweş malî ava, gelek spas. Xwedê ji te razî be, rihmet dê bavê we be, hûn car din jî bi ser çavan ratin. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşin, tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji te razî be, rehme li dê û bavê te be. Yê te jî gelek spas. Navê te bi xêr? Eyşê. Xaltîka Eyşê. Xaltîkê bi xwe ba. Na Xwedê neke, Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê ji te razî be. Ya dibêjin emrê te gelek mezin e lê tu çawa wisa ciwan mayî ha? Wela ez nizanim qurbanê. Qey Xwedê ez can kirime. Wele. Te çi kir? Te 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 çi xwar? Te çawa li xwe meyzand? Me, min xwarina neketa serê min, min nedixwar. Welle. Bes xwarinê çawa nediketin serê te? Xwarinê me li ser goşt bû û li ser rûnê malê bû û mast û dims dixwar, dew û dims dixwar. Dew û dims. Erê welle. Hew tenê ev dixwarin? Min vana dixwarin. Ê vana. Wek ew vana li cem hebûn. Erê erê. Û wele îcarê wele îşê me jî baş bû, texsiyê layê me hebû, matora me hebû, erdê me hebû, xaniyê me hebû, bexçeyê me hebûn. Em li Çinarê rû diniştin û wele mîr ne bi halê me bû. Û bi xwedê û wele ez semyan bûm. Semyan, semyana malê tu bûyî? Ez semyana malê ez bûm. Ê mêrik çi dikir? Mêrê xwe merê dilîst. Wî. Rast bibêm. Na na rast bibêje çi hebe bêje. Ez derewa nakim. Ez çima xwe dijminê xwe nakim. Wele xumar çî bû. Malê me difirot. Malê me difirot û xumar çî bû wele. Min. kir û nekirine sekinî. Hema xwe merês. Digot tu dest me ne tu ca dest te nadim. Welleh. Ew ji hûn ji hev re çawa bûn? We ji hev hez kir we li hev dikir? Welleh wî ji me hez dikir. Me pir jê hez nedikir. Welleh. Ê rast xweş bû. Erê rastî xweş e. Her tim rastî xweş tu rastî bikî. Xweş e. Welleh min 12 sala jî Ez ber serî wê rûniştim. Bîna wê nefes darlixê lê bû bi Xwedê. Ez pir min min carna gelek şeva min du cara jêr sobe da da ziftanî. Min xatir jêr dikir. Digot wek tu hevala horiya be. Welle ji min Ê wexta ku tu danê de ji te nepirsîn qey? Ma ev çû bû min nizanî. Çend salî bûyî? Ez heft salî da min di emrê de. Heft salî? Bi Qur'ana me peymana nêz ez emrê deha jî dibirime. Erê. Ew ew çend salî bû? Ê? Ew çend salî bû? Ew wela 25 30 hebû. Zêde ew wela. Îcarê ew li ber min digeriya. Ew li ber min digeriya baş bû û pir bi xîret bû. Ez heq û sal jî giş ewladê min in. Ez heq û sal cem me Heya ez nebûme pîrek, ez nebûme kamil nebûme bi mir nezewiciyê. Çiqwa baş bû. E welle. Ê ma çima wexta tu zarok tu biriye? Ê de qey Xwedê hez kiribû. Qey Xwedê hez kir. Welle. Ev bûya wî bû. Welle ez çav kim dê. Ece te qet jê hez nekir yan? Ê min vê dawiyê pir jê hez kir çû. Çû çû. Mir. Min pir jê hez kir çû. Heta ku te jê hez kir dilê te lê rabû îca mir çû. O çû mir. Ê rehma Xwedê lê be. 25 sal miriyê. 25 sal. E welle. Ev 25 sal jî miriyê. Ca te kêliya dît te tiştek got te got te got bûkê min hemû qermiçîn ez hîn ji wan xweşî. Bûkê min qermiçîn wan ne qermiçî me. Ey welle. Tu dibê bela ev ya ji bela xwarina ku te xwariye ewle. Erê bela wê ya ye dibê. Bela wê ya ye. Ya yadê dibê li xwarin û vexwarinê xwe miqate bin gelî temaşevanên hêja. Qurbanê me çakim. Wele waya. Û wele bûkê min jî ji malbatê bûn. Lê belê aca vê kam biraziya min bû. Hîn kalkê wê û mê. Xwedê lawkê me da, lawkê me bi sal û heşt meha ji kufletê xwe meztir e. Îja wî jî hene û min dikir digot eşbîkê, kalkê wê. Em ez û ew bi xaltiyê hev bûn. Îja ji min digot eşbîkê tu tu şîr ne zaroka ha, ne dihisa. Navê bûka min hisa ye. Digot tu nedê. Min û wî me ji xwe re kir. Min wî me ji xwe re yanî ew keçika me da lawkê xwe û wila em yanî pir em ap û amojnê hev bûn. Ema Xwedê jî me pir xatir ji hev re kiriye û wila bi xatir misilmanan gişa kiriye û bi Quran min sêwî xwedî kirine navê Xwedê. Ê gorma min bû. Min sê hersê wê xwedî kirin û bi Quran feqî jî xwedî kirine. Bi navê. Saeta te xweş. Ez bêm loma ji bo ku te pir qencî kiriye tu lo ciwan maye, tu ser xwe maye. Bi Xwedê bû pêxember bû ya wê. Ava keçikê me ava me li mal tune bû. Min heya êvarê şeş keçik pênc keçikê me bû min heya êvarê min keçikê xwe kefandiya xwedî dikirin. Welle. Îcar vêm law min ava golrenîka aniyê, ez heq û qirş û qal dayê hev û min heq û ew jî xatirê min pir zanin ha. Pir xatirê min zanin. Îcar da Xwedê ema îcar li cem Xwedê jî wenda nebe. Ê saeta te jî xweş, saeta wa jî xweş. Erê welle Xwedê pêxember ji we razî be. Û Xwedê min bi qurbana gêncak. Xwedê nekê, Xwedê nekê. Wa emir çû. Tu hê ciwan ya, tu hê ne qermiçî yê jî ya. Bi qermiçiya min divê. E welle. Malî ava. Temaşevanên hêjan niha jî em li binê serayekê ne li vê derê firingî hatine çandin. Li hêla din jî tiştê din hene em ê paşê wê derê jî nîşanî we bidin lê em dixwazin ku te dî di derbarê kar û barê vê serayê de xwediyê wê li vê derê em ê niha mîkrofonê xwe dirêjî wê bikin em ê binêrin ka wê derbarê karê xwe de çi ji me re bêje. Xalo merheba ji te re qewet be. Çawa hatine? Ser û çav neyşin. Tu çawa yî baş î? Sax be, Xwedê îmanê bide, Xwedê ji we razî be. Gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Ebdurezaq. Xalê Ebdurezaq. Niha em dixwazin hinekî tu di derbarê kar û barê xwe de hinekî agahiya me re parve bikî. Ev sera wek hengî ava kiriye, çiqas deme hûn din xebitandin, ya kesa ye yan bi awayekî kooperatîfî we ava kiriye, hinekî wisa bi giştî. Erê, vêya me bi kooperatîfî ava kiriye. Salkê ber şixul e, sala du da ket xwar. Erê çekmiş bû ket xwarê. Erê îja we dî zaten cê ketî xwarê. Erê li wê hêlê yê ku ser rû. Îdareten ji xwe îdare kiriye ji vira. Erê wê gavê miteît demirê wê Emê demirê ne baş çêkiriye. Gerek uç milîm ba, bir buçuk milîm, iki milîm quranmiş kiriye. Çenkî jî berf hat û çekmiş bû. Û kontrola wê jî tarim bû. Tarim jî herhalde demekî çavê xwe jê girtiye. Û birê min wê gava me kiribû midûrê wê. Ewî jî demekî çavê xwe girtiye. Ka bi çi avî kirine, li bin guya xistine, tu zane sera bi wî havî ket xwarê. Erê yanî saxlemî çê nebû. Li ser çiqas donim erd we ava kiribû? 25 donim. 25 donim qapalî anan. Erê. Tenê 5 donim maye ya ku li ser piya. Ana ser piya nemaye. Viya jî ew jî çökmîş bû meş xwe. We dîsa ava kiriye qene. Dara xwe hink ava kiriye. Erê yanî bihavê ama pêk îdare bibe. Wekî din tam gişê wê otomotîk bû. Ê we gov çend sal e ku heye xalo? Ev deh sal. Deh sal. Deh sal e me dayî mehkemê ev heft salê wê me dayî mehkemê. Heft sal e hîn bi encam nebûye. Na, encam nebûye. Hîn encam nebûye. Û bi vî hawî dewam dike. Ê baş e xalo ez dixwazim niha te dî hinekî tu qala kar û barê koperatîfê bikê. Hûn çawa hatin cem hevdû, we çawa biryar da, çawa diçe? Tarim hat gund, li gund em peyivîn, tu zane yönetîm qurulû me heft heva ava kir û milet jî bû uyê me, zane. Û me rabû tu zane me dewletê ji me re çî derxist. Hîbe da. Ne hîbe yê. Got ji ber gotin hîbe yî ne hîbe bû. Yanî bi teşwîq da. Yanî ne teşwîq hawê te dî ka ji ji dewleta çiya disîn yan. Erê bi wî hawî yanî got nêvî hîbe yê ne hîbe bû. Û bi vî hawî me dewam kir û me îja sera ava kir. Miteîtê hatin lê nerîn. Kontrol kirin tu zani û got em ê ava bikin û me jî qebûl kir û wî pera hat Zîraet Bankasiyê. Zîraet Bankasiyê jî wî pera gerek yanî ez kontrola min de baya bê min. Zîraet Bankasî bê min wî pera tu zani da birê min û da miteît. Erê û îca bi vî pera sixte jî çêkirin. Îca bi sixte çêkirin em mexdûr bûn. Îşçiyê me giş mexdûr bûn tu zane. Yanî hevalê me giş mexdûr bûn. Üye bûn. 50 heb üye bûn. Em 50 heb bûn. Û Xwedê me lê nerî çökmîş bû. Ya çikentî ketê me got ji bo çi were yê min çû me ebûqat girtine. Ana we ebûqatana ser sekinîne. De ka îja bi çaha wî yanî ev vî heqa elaka em çawa wî qezenc bikin. Ev deh sal e yanî vî va însanan mexdûr in. Yanî yê me giş mexdûr in. Îja ka em ê bi çawa wî bikin em nizanin. Daha artık mehkeme yanî sonuca me mehkeme yê. Mehkeme Yanî di rewşê wisa de ev mehkeme pir dirêj dibe mixabin pir dirêj dibe bi awayekî belesebe pir dirêj dibe. Xalo te got 50 heb endamê vê kopîratîfê hene. Hemû ji vî gundî ne yan ji derdorê hene? Hemû ji vî gundî ne. Hemû ji vî gundî ne. Her kes li vê dirê dixebitê ne wisa? Sala ewilî dixebitîn 25 heb dixebitîn êk bixebitiya ê bixebitiya ê nexebitiya nedixebitî. Û îja piştî ket xwarê giş reviyan. Giş îja got bira di cihê xwe de bimîne tew çê neke. Me ba wan kir min got em vaya çêkin em dîsa ava bikin yanî. Em ê yanî li gorî xwe ava bikin. Ê nehatin. Hinka got erê hinka got na. Min tenê hiştin. Niha di halê hazir de tu tenê maye yê. Ez û gedê xwe û va 12 heb yê xwe. 12 heb ye û gedê min erê. Ê xalo baş e niha mesela li vê derê firîngî hene de li hêla din çi heye hûn çi û çi diçênin? Em xiyara diçînin û hinek erê me xiyar diçandin û em va firingîya diçînin. Baş û em carna dikin marol. Îca heqê îşçî dernaxin. Tarim miriye. Li Tirkiye de tarim miriye yanî. Heqê xwe dernaxe. Xalo dixwazim tiştek din bipirsim te dî hûn li vê derê çandiniyê dikin ew tuxmê van tiştê ku hûn diçênin bi zirê wan ye ew ke yê xwezayî ye yan hûn ji derve distînin? Ji derve em distînin. Ji Antalya tên, ji Adana tên, zanin ji wî hawî tên, tên ji mer tên û em dixin erdê, em bi wî hawî diçînin. Yanî wek fîdan hûn distînin? Erê em fîdan distînin. Hûn qet difikirin mesela hûn yê xwezayî yê li ku li vê derdorê çêdibin hûn wan biçênin gelo? Wana ka în kesî li cem me neçandine. Dereng tên wan erê. Yanî gerek oda wan hebe, gerek mesela isiticiya wan hebe. Gerek me ziftanê hîn deyne di berfê de. Ew ê gavê bibin fîdan ê ew ji wê quweta bi mertune yê. Ketî xwarê yanî piştî ketî xwarê di vî hawî em hebkî mexdûr bûne. Yanî gujê me hebaya me li vir fîdan û dasî me çêkira û me fîdanê xwe yanî me bizirê wan bavê dana bikirana fîdan ew ê pir baş be. Îca fîdan jî gij ji me re pera tên yanî. Rast ew bi xwe jî ew keke yanî karekî cuda dixwaze yanî kedeke cuda dixwaze. Tabî tabî karekî mezin dixwaze erê. Baş e xalo gelek spas mala te ava em hinekî wisa bigerin li navê. Em kerem kî. Merheba xewet li ji te re. Merheba ser çava ser çava. Ser û çavê te neyêşin nav xêrê de bin gelek spas. Navê te bi xêr? Kêmaniya we nede navê min Eyşe ye. Xelka Eyşê diranê te çi xweş mula rêzek zêr kiriye. Erê la wele diranê me ça bikim diranê me êş ket wan û min giş rakirin û ji me Kengî? çêkirin. Wele va 18 sal bû. Va 18 sal. Berê çê dikirin diranê zêr de te dît vê demê de pir zêde em rasta wan nayên pir kêm mane. Erê erê berê çê dikirin. Cihê te rêzek e. Erê erê wele min rêzik e. Ê tu ji ku tê ev çi çi heye di tûrê te de? Me wisa tu girtî li ser rêya ma? Wele ji malê tê me zê herim hewşa ziyaretê bîberin em ji xwe difiroşin. Te bi xwe çandine nê bexçê te ne? Xwe çandine bexçê me ye wele me bi xwe çandine. Em ça bikin? Em ji xwe gêçima xwe vî hawî dikin. Baş e pir baş e. Nav erda dikin wele. Wekî dê ji xenî îsota tu tiştekî dijî diçêrê? Bîbera firingiya, bamiya, fasûla em gişa datînin. Tu gişa jî difiroşê ne? Em ji xwe tînin hewşa ziyaretê. Hewşa ziyaretê ji ber ku zêde çûne hatin heye ji derve ne? Erê erê tên mêvan tên mêvanê kalo hewşayî fireyê wele. Tên em hewşayî dat. Ê firotina firotandina we jî baş çêdibe li wê? Baş baş çok şikir. Ê baş e baş e. Baş e. Ewele Em gelek spas kim mala te ava pir germ em naxwaz zêde te bidin sekinandin qewet be ji te re. Şî bû min zaten ber. Wa ê derbasî be. Sekinin ser çavê min ser Qewet be. Min tên ser çavê. Xaltî merheba ji te re. Merheba, wey ser çavê min, ser serê min. Wey ser çavê te nav gulan be, tu çawa yî? Baş bira canê we sax be, bira Yê te sax bir. Yên çer dikin çawa dikin. Wele em dîn bûne, bi çol û çiya ketine vê germeha em hatine li gundê we digerin. Ser çavê me ratin, ser serê me ratine. Ser çavê te neyêşe, navê te bi xêr? Navê min Remziye. Xaltika Remziye. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re, tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê? Em derin ba erd, em tên, em derin kaliko, em tişta difiroşin, a av e. Nav erd çi heye? Bacan in, îsot in, xiyar in, fasûle in, a tiştê weyan. Em tînin ji xwe kaliko ji xwe difiroşin, em pê çika xwe distînin. Kaliko bazara we baş dike? Bazara me baş e, mala Xwedê ava, baş baş e. Elhamdulillah, çok şükür. Ew der ciyê bazara we ye ku ez neşaş im. Erê em derin tê bîna xwe jî fire dikin ba kalikê xwe û em ji xwe tiştê xwe jî difiroşin. Tu dikarî hinekî behsa wî kalikî bike yanî ew ziyaret te dî ji kengî ve heye, çîroka wê çi ye? Ez nizanim wê ya. Hey zû hatî meydanê yay me nediya. Ê nexweş dikevin, ê dîn dibin, tey xwe tînin ber kariko sipî sax dibin. Wele. Yanî pir baş e. Na pişta min dêşe ez jî herim ez ê zê sax bibim. Wele werê. A piştê ê ba heye, ê dînbûnê heye, ê deveyan xwar dibe heye. Yanî her tiştî baş e. Em yanî Silman giştên xwe davên kariko. Yena min Silman bê wa rehet nake qey? Wele me rehet dike. Wele me rehet dike. Wele tê xewna me jî em sewî rehet Na na te got, te got heçî misilman tên. Min got yê ku ne misilman jî bin werin wa rehet dike ne? E wele rehet dikin. Baş e got cudatiyê nexê nava we de baş e. Na baş e elhamdulillah çok şükür wele em pir mewlûd in. Erê wele. Erê wele kam. Gelek spa ên hat û derketê vê tavê tê çi bikê? Tê biçê kalo yan tê biçê malê? Wele em ê biçana ba kalo wextê hevala min çi em derin ba hev bîna me fire dibe. Îca hewkê vê. Hûn li wê he hûn wê dirê civatê jî vedigirin. Ê baş e baş e ez ê jî werim cem we. Ser çavê me ser serê me û Xwedê şê we li hev bîne. Gelek spas malî ava nexwe ez zêde te negirim belkî li wê dem dîsa hevdu bibînim. Temam ser çavê me ser ser çava we. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çavê min. Hûn xêr hatin ser çave re hatine. Gelek spas ser çavê te neyşe. Çawa baş? Elhamdülillah sağ bi bira dost û hazir sağ bin Xwedê ji we razî be hûn ser çavê me re hatine. Maliyava herebî. Navê te bi xêr xalo? Navê min Cezmî. Cezmî. Xalê Cezmî em hatine li gundê we digerim dixwazin gundê we nas bikin înce ka hinekî behsa gundê xwe bike ji me re. Ê were behsa gundê me çi ye ew e çi vizixî îşê heywan heye îşê çem e avîn e dehel in em derû tên nav bexçeyê û ew wele em derû tên em îdare me ser wir başka tu tişkî kem bikin tune em ne meaşa em ne îşa de ne. Tu yanî gelina me yekî zêde tune ye. Ama erd merdê we hey hûn çandiniyê dikin ne? Kêm e yanî heyî kêm e. Yanî îdare me pê nabixişkî. E wele. Ê gund çend mal in? Wele dora 80 malî heye. E. Giş ava ye ne wisa? Erê. Nexwe nifûsa we baş e têra xwe heye. E têra me heye elhamdulillah. Ê baş e tu çi dikê îca hinekî behsa xwe bike ji me re. Behsa me ew em deştayê min em derin nav bexçe nav aviyan pê derû tên. Te çi çandiye îsal mesela? Bamba tu çi bixwazî bahcan e, Xiyar, îsot, fasûleyê, bamiyê ew ci. Sebze ye we çandiye. Sebze be, ev wele tiştî. Hûn genim menim jî dişînin? Genim tune wele. Na îme tune. Rezê we? Rezê me hene. E rez hene. Hîn çênebûye tirî ne? Belê way çê dibe çaba. Ew ya çê dibe. Ew ya tê xwarî yanî. Hûn dimsê mimsê jî çê dikin? Dimsê çê dikin, em bastêqê çê dikin, em e. Yani tiştê we çê dikî çi biya îşê me yî, em meslegê me yî. Ê baş e bayê têra we tişt didê we axa we. Ya tiştê kev yanî ew yê de. Hebkî îdare zor bî yana ferqî heye. Erê wela rast e ji ber ku her tişt biha bûye jiyan jî giran bûye. Gêncê me jî hene tebî mehrûm me ew jî ferqî heye. Gênc ne li vê derê ne ma ne wisa? Vê derê derê çûna ew ji xwe şixulin. Ê wela em çer bikin îdare. Jiyana gunda giş wisa çi tenê te dî yê navsere mane genc giş li derve dixebitin. Devre ma ne ji devre ka îdare me nabe em çer bikin. E wela. Ê baş e gelek spas xalo pir germ em naxwazin zêde te bidin sekinan malî ava. Ji te razî be. Sax bin hemel dê bavê we. Merheba xebat pêş te re. Ser çavê me, ser serê me. Ser çavê me navê te bixêr? Nusret. Kekê Nusret, em hatine li gundê we digerin. Hewa jî gelekî germ e. Di bin vê tavê de me tu girtî qisûrê nenêre. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe û gundê xwe bikê ji me re. Ê wele em li bajêr mezin bûne, Mayîzdaxê mezin bûne. Em nexweş ketim çêbûn îja me lê nerê em nikar kar û îş bikin em hatin gundê xwe. Nexweşiyê hişt ku hûn li axa xwe vegerin axwe. E wele em li gundê xwe vegeriyan. Me got em ê ji xwe re heywanan xwedî kin. Em ê çimişta çê bikin, em ê bexça biçînin heger em karibin. Xwedê Teala kir qismet em ê karibin bexçe biçînin em ê bexçe biçînin em nikaribin em ê li ber xwe bidin. Hûn çiqas çêbû hûn hatine? Mehekî ya ma. Eh mehekî. Na xwe hûn pir nû ne hûn hîn mêvan in tên hesêbê. Hîn xwe ji me dibin bajarê. Erê erê. Ê baş ne xwe erd merdê we hene ma li vê derê ne? Wela erdê me tune ne rezkî çûçik li hêla pişt vê sikurê yê. Û me xanî ji xwe re çêkiriye em ê ca heywana xwe dîkin. Em ê çi miştar bûn gevdû. Ev bizin çend in hindik in vana tenê ne yo. Wele me anka ji vara cem bavê xwe anîn. Îca em ê ji xwe hêdî hêdî top bikin heta heta minkî zêde bikin. Xwedê baş. Baş e a bi xêr. Çavê min sax resin. Xwedê ji we re. Wekî din xwe tu nû hatiye te rewşa gund çawa dît? Têkiliyê gund bi hev re. Yanî tiştê min dî fesadiya berê tune ez vêya bibêjim. Berê pir fesadî dikirin. Berê fesadî dikirin mesela levdû dixistin. Darê hevdû dibirin çi miştê wanî. Baş mala xwe deva wî çita ji min nav me rabiyê. Baş e baş e pir baş e. Ewele Xwedê ji te razî be. Yanî hewceyê ku ew hişmendî te dî têk here yanî ew hişmendî ji nava gundiya ji nava mirova rabe yanî tu fêda wê tune ye. Bele sebeb hevdû dikuştin hevdû dixistin. Eyn were. Yanî tiştê wanî rabe pir baş e. Giş yanî da û Silêmanî nemayê dara me de. Em giş bûnayê birayê hevdû. Ê baş e, spas dikim, qewet be ji we re û serkeftin ji we re jî hûn nû hatin. Çavê me ser serê me be. Em jî kêf. Destê xwe bide min em bi vên dera derkevin. Ka were were ka bisekine. Ka xweşik bêje ja ji nû de bêje tamam hadi. La tu bibê. Ez bibêjim ê ez nizanim bibêjim. Ez nizanim ki te got ez zanim ka tu bibêje. La tu bibê. Ê ka pêşî tu bê. Pêşî tu bibêje paşê ez bêjim. Tu bibê. Pêşî tu bêje. Tu bibê. Tu bêje. Tu bibê. Tu bibê. Tamam ez çi bêjim? Hê destê xwe. Destê xwe ema strana destê xwe nizam ez yekê dî bêjim dibê? Ez kîvroşkê bêjim ji te re. Te kîvroş strana kîvroşkê zanê? Zanim. Bira em bi hev re bêjin. Kîvroşkê kîvroşkê çindi wî tê bigirê ji min re. Ha tamam. Kîvroşkê kîvroşkê çindê çindê çindikê Kîvroşkê kîvroşkê çindê çindê çindikê Guhê xwe wiha mûç Dike diranê xwe fîq dike guhê xwe wiha mûç dike diranê xwe fîq dike. Îca dora te. Ez nizanim. Wî te ez xapandim. Te got ez ê bêjim. Ez nizanim. Divê tu jî bêjî qîma min nayê. Divê tu jî bêjî. Bêje. Merheba xewet pêştere. Rehmet dê û bavê te Xwedê ji te razî be. Yê te jî spas malî ava. Tu çawa yî baş î? Baş e bira hûn sax bi. Saxtir. Navê te bi xêr? Ceyle. Celîlê? Eh. Xaka Celîlê. Hatin li gundê we digerin tu jî li nav erd bûyî wisa ma gom silavekê bidin te jî. Tu çi dikê, çawa yî, bi çi re mijûl î? Em tişkî jî nake, em nav erd dişoxil û têrxwaniya me tune. Erdogan zem çêkirî. Û bahayî çêbûye û xela çêbûye. Ma me çi çêbûye? Her tişt pir baha, jiyan pir baha bûye ne? Giş bahayî ma teneka rûn çûyî 300 milyonî. Kîla şekir çûyî 7 milyona. Ka me ça xwe xwedî kin? Ne meaş, ne tiştek, ne filan, ne bêvan. Te dî me dî wisa serê te hinek tişt firotin, tişt piştê we ne ne wisa sebzê ku hûn bi xwe diçênin û kom dikin. Wana ê hormonsiz e. Em çê dikin, ma em çê dikin, em ê salkê rûn seba du meha wî du meha jî em zivtanî dikirin. Yanî heta nehî me hî dikirî. Wele heya. Ma yê ku hûn di hûn di tedî çi diçin û ew dikin kom dikin têra we nakin nikarin ji xwe re hilênin ji bo zivistanê jî. Ê ji bo zivistanê dolava em dadigirin. Mersela qeynalix şûşen ê mere dixin dolavê em dixinê. Zato wana diqedi maqê wana mehekê ma kufle teyî diqedi. Werê ne werê. Hûn ji sê çar dolaba çê bikin heya têra zivistanê kom bikin. Dolaba em çê nakim dikirin. Û ew jî ê hormonlî vanay me bê hormon yanî îlac mîlac em nakin. Tuxum yê ew ke yê xwezayî ye. Emana ka em ê sal çê çê ke em ê toxum jê bigire dîsê sal dibiçîne. Û vay wê cayê de mirîşka jî xwedî dikim. Erê mirîşka jî xwedî dikim difiroşim. Û rizê me heye û wele kes tune. Kesekî ku alîkariya te dike tune ye? Na kes tune. Ê xwarinê hewa zû keçike ve ji mekteb vebe wê here hewa ez tenê dimînim. Ê tu dibê kuflet qerebalix e ji xwarinê re pir e ji kirinê re çima tune ne? Nayê. Awa gij li malê lawik çû. Mêrik ser qemyonê ye. Wele tenê. Bar giş ser milê te ye. Erê gişî ez çi dikim. Wele neheqî ye divê ku alîkariya te bikin. Ez wer dikim. Spas Malî ava qewet be ji te. Merhaba ji te re. Merhaba, serçava, hûn bi xêr hatine, serçava hatine. Gelek spas serçavê te ne ji çawayê baş î? Sax be, Xwedê ji we razî be. Hûn çawa hûn baş în înşallah? Em jî baş în, gelek spas. Navê te bi xêr? Newroz. Xaka Newroz, niha wisa li nav bexçe me tu dîtî, me xwest em silavek bidin te jî. Hinekî behsa xwe, behsa kar û barê xwe bike ji me re. Te çi çandiye, tu çi kom dikê, te çi bifiroşê? Em ê bêjin, me bi firingî çandine, me bacan çandine yanî ê reş, îsot me çandiye. Em têra xwarina xwe diçinin gerçi yanî ji bo firotinê em naçinin. Em ji xwe re jê dikin, em ji xwe pê xwarina xwe, pê av salça xwe çêdikin. Ev e yanî başqa karê me tune yî. Em ê herin malê me werin bexçe. Zaten gelirek vir jî tune yî zaten. Yanî em biçînin jî tam bik bela sebe yî. Hewante yî. Çimkî tiştê vî welatî hiç te pere nakin. Na pere nakin. Tabê dibînin ama qîmetê me tune yî. Qîmetê Kar û xisar li hev dernakeve. Dernakeve zaten canim sürekli xisar yanî kar tişkî kare tune yî. Yanî heqo micadelê jî dikin, tabê jî dibînin. Tiştê vî welatî hiç bir zeman değerê nastînin. Değera vî welatî tune yî. Çima gelo? Li gor te sedem çi ye? Gorî min sedem çi ye? Mesela tiştê aliyê batiyê pere dike. Tiştê wî welatî perê wan yanî zêde he dike. Fabrîqe hene, îş îmkanlarî heye mesela geçim qaynaxê heye mesela dixebitin li fabrîqa de di dera de ema li tiştê li vî welatî tiştê wer tune ye. Keda piya ye. Ê keda piya jî heya ku derê zor yanî. Geçim derdi gerçekten jî li vir pir pir zor e. Yanî Xwedê Teala sebr û dayaxê însanê welatê me de. Em ê wer bêjin başqa vê bê çi. Yanî te dî hûn tenê têra xwe têra xwarina xwe hûn sebze diçêne û çi wekî dî yanî Te dît jiyan ne tenê li ser vê ye ya wekî dî hûn di mesela debara gund bêhtir li ser çi dibê? Debara gund zaten genellikle li ser erdê dimsê li ser reza dibi, li ser warê bexça dibi. Geleran giş ev yanî başqa tu gelerî kan tune ye. Gencê me mesela derin batiyê dixebitin, derin Anadoluyê. Ê heya mesela li vir îş îmkanî hebana neçûn Anadoluyê. Ew ê ji xwe li memleketê xwe bixebitiyana, li memleketê xwe daha xweştir bû ji wan re. Ana tu bigere gencî xweşkî tune yî, qîzî xweşkî li vir tune yî. Etiban zaten yanî qebûl her tu derê qebûl nekir. Çimkî kîmyasalê üretmiş dikî ya. Kîmyasalê üretmiş dikî diye aneka zemanik were van derya me jî gişê hiş bibin. Dar jî namîne, bexçe jî namîne, tu tiştik jî namîne. Çimkî wê kîmyasala gava ber didin hem însan zerarê dibînin hem jî bexçe jî, dar jî, rez jî ki jî zerarê jê dibînin. Çimkî tu derê qebûl nekir ama ha doxiyê Doxiyê qebûl kir. Yerlî jî qebûl nekirin. Yerlî qebûl nekir zaten gundê wir gelek gund zaten boşaltmiş kirin. Yani gundê kêlekê gotî vala bikin kîmyasal diye. Quran em jî nizanin yanî başka. Ev mesele çi ye? Min nû ez nû pê hisiyam. Tu dikarî hinekî vekî ev mesela ev mesela kîmyasal û êtîbakê filan. Etîbank mesela göbre derdixe maden mesela maden. Nê nêzî vê derê ye li ku derê ye? Nêzîk va li Têzneyê ji mazî da wê de yî. Yani kimse kimyasal diye em dibêjim ya göbreyê, zêrin, camin yani tu bê çi mate giş tê de yî. Yani ji vî hawî giş derxistin îca vî hawî zerarê dide çevrê gişî. Zerarê dide derdorê xwezayê û axê. Aynen dide axê jî, dide dara jî, dide reza jî, dide bexça jî, dide însana jî bîle. Yani ji her tiştî zerarlî ye ama îmkanek me tune ye ki em yani em vî tiştî qebûl nakin. Û ê dora wê jî gerek qebûl nekin zaten ama. Ya bi rastî di di meseleyê wisa de divê ku hemû tedî derdor, gundî, gundê derdorê yan jî hemû kes, hemû welatî li hember vê bi awayekî bi biryar li hember vê derkevin ji ber ku ev xwezayê qir dike, wexta ku xweza hat qirkirin jî mirov jî yanî jiyana mirova jî dikeve xeterê de. Ji ber wê hewceyê ku tedî wisa bi rêxistinkirineke xurt çêbibe di nava xelkê de û tedî ew li hember van bûyera ew nerazîbûneke wisa xurt jî derkeve holê ew jî tedî dikeve ser milê xelkê derdorê de yanî tedî pêşeng pêşengtiya vê yekê jî dikeve ser milê wa yanî hêvîdar im ku rojekê berî rojekê were li sekinandin ev tişt na xwe zerareke pir zêde mezin ser xwezayê wê çêbibe. Zirarek zêde zêde mezin heye îşelle yanî qapat jî bibe wele em dixwazim yanî Te û ana ka va îca rê çêdikin mesela rêya trênê çêdikin. Normalde erebe etîban xirê giş di vir derûn tên. Îca vê rêya va îptal dikin ana şey trên yolî çêdikin. Di aliyê wê de çêdikin di heya Carbekir û heya her derê ji bo kî vî gubra, vê komra, vê madena, vê zêra gişî taşimiş bikin. Etîbaq jî a kê ye? A zavê Erdogan e. Yanî ez. Bêguman hey ne ji bo te û min çêkirin. Na canim ma min û te dijîn min ji bo zaten berê çêkira ji bo min û te yê çêkira ma çima yê ji bo xwe çêkira. Fayde digê wî diye çêkirî ma. Ka navê van însanana bi çi geçimê dikin, van însanana çi rezaletiyê dikişînin. Yanî gerçekten jî halê me kurmanca pir tişkî ne xweş e û ne baş e jî. Ama bi vî hawî heya em kurmanc nebin yek em nabin tu tiştik jî. Werê. Çimkî ê hefsiyê em in, ê zîndana em in, ê her derê em in. Ê îro em kurmanc yek bana, em kurmanc yek bana îro em nediketin vê durumê. Em nediketin vê durumê. Wî çima em ê qusûrnîmiş bibana? Çima tu li welatê xelkê nere mesela heft heb kurmanc ji aliyê me hatin kuştin? Çima kurmanc ranebû ser niga? Çima kurmanc heqê xwe savûnmiş nekir? Wan heft hebana çi kiribû ji wan? Ez vêya meraq dikim. Wan heft hebana çi kiribû ji wan? Yanî zerarsiz bûn ji xwe li mala xwe bûn. Tu her devê deriyê însanan bigire tu heft însanan ji malkê bikuje vêya edalet e? Ne edalet e. Par pêrar mesela çûn findiqa hatin saldirmişî wan kirin giş li wan xistin û mesela birîndar çêbûn û tişt çêbûn. Dîsa rabin ser niga qerdeşim kurmanc hûn rabin ser niga kurmanc îro kes nikare bi kurmanca. Normalde nêviyê pir zaten giş kurmanc in. Ê ka kurmanc li ku ne? Kurmanc tun ne nekî. Yanî mücadele xwe nakin. Îro ez mücadele nekim. Tu neke, kurmancê min ê din neke. Em ê herin tu derê, em ê herin ku derê. Em nagihîjin tu derê jî. Yekê bê wele ha meaşê min çênebû. Ê din ê bê wele mesele miqana ji min nehat. Ê din ê bê komir ji min nehat. Ê vêya mantiq ra dike? Ra nake wî. Ne were ye. Îca kurma ji riz û dila xwe giş bibin yek, Quran em hefsa jî dinamînin, em zîndana jî dinamînin, em tu derê jî dinamînin, em ê bigihîn meqsed û miradê xwe. Ê ema heya em kurmanc wisa bin, em nagihîn tu dera jî. Rast e, ji xwe bi zanebûn ev polîtîkayê metirsînê li ser civakê tên avakirin, bi Bi çi? Bi ji kar avêtinê wan tehdît dike, bi bi tişt bi êrîşa, bi tiştê wisa lê bi rastî jî wek ku te got yekîtiya netewî di vir de xwedî roleke pir girîng e û ya din li hember neheqiyê ku tên li ser li ser vê civakê tên kirin Bi yek dengî li hember wan derketin pir muhîm e. Bi rastî jî weke ku te got Kurd têra xwe bi hêz in. Heke ku hevdu bigirin û bibin yek deng tu kes nikare xwe li ber hêza wan bigire. Lê di vir de dîsa weke ku me got hewce ye ku yekîtiyek çêbibe pêşî di nav wan de. De îşele em ê kurmanc giş bi yek bin û em ê azad bibin û em ê her tiştê xwe bibin serî û rêya me yê derkev xêratinê. Hey kurmanc dengê me her kurmanc e, kurmanc bira giş xwe topanamîş bikin mese bê ka van heft hebana ji bo çi hat kuştin hema bira ser vêya bisekinin birincîlikle. Ewilî bira ser vê çîkê durumê bisekinin. Bê ecêba sûcê van însanana çi bû heya wî bebekî sûcê wî çi bû hat kuştin. Hey em kurmanc baş bin, em yek bin, em ê biqed em ê herin her derê. Ê hema gava em yek ne yek bin wele em nagin tu derê jî. Werê ne werê. Rast. Gelek spas mala te ava, saeta te xweş. Ser çavê min, ser serê min hatine, spas xweş. Yadê merheba ji te re. Ser çava. Ser û çavê te neyşin, tu çawa yî? Baş qedî te re dibe. Peyvê me dike. Deng nayê hemkî. Ser û çavê te neyşe, tu çawa yî baş î? Manê te dê baş î, Xwedê te razî baş î. Xwedê ji te jî razî bê. Navê te bi xêr? Emîne. Emîne Ertaş. Erê erê. Tamam. Tu çawa yî baş î? Baş î. Baş. Xwedê te razî Xwedê îmanê te dê. Tu zanî em hatin li gundê we digeran me got em serîkî bidin yadê jî em binê ka rewşa wê bipirsin. Ser çavan hatinê. Ser çavan hatinê baş î. Raqe. Îca hinekî behsa xwe bike tu çi dikê tu bi çi re mijûl î? Wela tiştekî nakim. Wa nika kar bikim bê ey. Carek ji wan çay çêkim ya şîrkê çêkim a ewa nika. Hê tu karê şîvê çêkê nexwe tu gelek gelek tişt te tê. Wela nika nigê xwe radim ez dikim xwarî. Ez dikim xwar wela. Quran gêj dibim ha. Serê min tê şa çav be nabin ha. Lê ha. Kamê ça bikin? Dê min re bipeyva yanî. Erê bipeyve ka ji me re behsa rojê berê bike. Çi zanim hema hema devê Tirkê xwe veke çi jê derket. Nizanim. Ew he pir nizanim. Wele. Wela zibê min ha Tirkê te tije ye. Ey ay wele Tirkê ay ay. Tirkê te tije ye ma. Halay dikir, me degêre dikir, me mehterê hiltanîn, me wa dikir. Ey Li vê derê min li vê derê kûrik dît li wê derê cihê kûrikê heye hûn hê jî çê dikin? Erê em çê çê dikin, batêqê dikin, gebûlê dikin, em weya dikin, em ê ça bikin. Vê çend ha kes derdora te heye tu van tişta hemûka tu dike yan? Na, tên bûk tên bûk. Jinê wan tên ha îro lawik hatiye. Bûk hene sê bûk in. Ê li ku derê nin ha li ku derê? Bajêr in. Bajêr in. Erê bajêr in. Nayên vir an. Ez li pîran im, ez li gund im. Û vî çaxa tên vir, di tenê li wir im. A, wela ew de kemê çav. Ema rezê te xweş e ha, derdora te te xweş kiriye. Me xweş e, erê. Gund heye, deh mal vir hene. A, we xwedî te ra. Îca tu tu tenê yan zarok li vê derê dimênin li cem? Na, li vir im î. A, tenê wêr im. Vî çayan. Ma jî ma jî nêzî te nînin. Na, na, na wêr im. Xidir xeta te yê te ye. De baş, baş, kemê çav. Her Xwedê başiyê bide. A wele Xwedê başî bide em nexweş in, em ê ja pîr bûne, ka em ê ça bikin? Ê wela em hemû em ê hemû pîr bibin. Ê wela em ê na na Xwedê wele tu pîr nebî bira. Ê wela jî naxwazim lê te dî li ber derê her kesî ye. Ê wele derê ha dergê her kesî ye ne qurban. Baş Xwedê ji we razî be. Baş in baş in bûk baş in. Tê bahçerê xwe tînin xwe tînin. Ez nikarim ez nikarim ez jî qomka wan im. Ê kamê çav ke. Baş e. Ê wekî dî zarok marokê te nevîkê te hene tên serî seriya li te didin wisa tên serdana te. Keçika me yek e. Ew jî min pîr bûye. Nixuriya me ew e. Û çar lawikê min e bar danan û du jî li bajêr. A ev. Deka wekê min çek û de xwa me xwê me hene. Û bavê me mir. Û ca me mir. Ma Xwedê li wa be. Kalo kaloyê te? Kalo mir. Ev deh salî wî mir. Deh salî wî. Wele mir. Baş bû wele mir. Ev ça bikin. Baş bû mir. Wele baş bû. Ji te re baş bû. Ya ji min re ke xeber neda. Ji min hez dikin wele. Saeta wî xweş. A wele me Xwedê ji razî bi Xwedê ma kamê ça bikin wele ew. Ê baş e saeta te xweş malî ava. Em kêfxweş bûn. Baş Xwedê Xwedê te razî be. Baş Xwedê malê te. Temaşevanên hêja bernameya me yê li gundê Pîranê li vê derê bi dawî bû. Pêviya ku me bi hev re demeke kurt û xweş derbas kiribê, heya bernameyekî din bimîn. Xêr û xweşiyê de bi xatirê we.